Çarşema we bi xêr bînerên Çarpel Medya. Em îro dîsa di bernama Çarşema we bi xêr de dîsa bi hev re ne. Pêşiya ku ez mêvanê xwe bidim naskirin û behsa mijarê jî bikim. Hûn zanî îro 12 Gulanê ye. 12 Gulanê 74 da têkoşerekî ku dibêjin şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Leyla Qasim ji aliyê dagirkerên Kurdistanê Beesva Bees Iraqî va sêdare kirin. Ew roj şehîd bû. Em îro li ber şehadeta wî carekin û bi rêz û hurmet bi bîr tînin. Têkoşîna wî berdewam e. Belê çawa ew jî gotibû ku rast e hûn min darda dikin lê bi darvekirina min dê bi hezaran kesên mîna min derkevin. Îro jî wisa ne bi hezaran bi milyonan kesên mîna wî hene û doza ku ew ew roj diparast îro ewana dîsa her wisa diparêzin û li welatê wî ku ji bo wî tê dikoşa îro ala Kurdistanê li ba dibe carek din ruhê wî şad be. Dîsa em zanin ku sibê cejna bawermendên misilman in. Em ji niha va li ser navê xwe û Çarpel Medya cejna hemî misilmanan pîroz dikin bi hêviya jiyanekî aram û serkeftî ji bo wan dipên. Belê mêva em ê îro behsa Evdalê Zeynikê bikin. Mêvanê min Rêzdar Ehmed Aras ku bi bi salan li dû ketiye ku çi çi berhem ya jî çi tiştekî li ser jiyana Evdalê Zeynikê hebe li dû ketiye wana top kiriye. Di vî navbenî de mêvanê min gelekî lêkolînên wî hene. Gelek lêkolînên wî hene. Em ê carna li ser wan lêkolînan li ser destanê Kurd, li ser wêjeya Kurd, li ser kesatiyên Kurd gelekî berhemê wî hene. Em ê li ser wana carna dîsa rêzdar mêvanê xwe Ehmed Aras bang bikin bê vira. Belê Rêzdar Ehmed Aras hûn bi xêr hatine ser sera ser çava hatine. Ê walla xêrendar bê feqet ew nabînim te nabînim. Tu min nabînî. Ferhat hele bak. Bir bak bak niye öyle oldu? Bak niye öyle oldu ne? Bir şey olmamış lazım ben ben onlara bak. Neyse. Nizanim nizanim ez te dibînim tiştekî li ba min tiştek xirab tune. O beni görüyor ben göremiyorum. Tam söyle işte. Şimdi niha Nizanim hevalên hevalên rejiyê de dikarin wî hel bikin. Hı hı, tamam. Ee, neyse dengê te dibîzim bes e, roja we bi xêr be. Û ez jî cezna hemû însanê me, însanê Misliman pîroz dikim. Xwedê silametiya we gişka bide. Belê kerem kî. Belê mamoste tu nêzîkê 15 20 sal ketî tu ku ku Ehmed çi Evdalê Zeynikê bibînî peyda bikî. Yani elbet wextê ku em dibêjin bibînî Evdalê Zeynekî bibînî peyda bikî ne ew bû ku tu bi şexsê wî bibînî. Lê ew bû ku tu hunera wî yê dengbêjiyê bibînî, ew bû ku tu zanîn û ew kêwiyê li ser edebiyata kurdî, li ser wêjeya kurdî, li ser coğrafya kurdî, li ser civaka kurdî. Görüntü yok. Tam söyle onları. Nana me dît em zanin em zanin li ba me hel nabe ji ba we ye. Tamam. Tamam. Ji ba we ye. Tamam ba. Belê kerem ki. Belê yani em em ê li ser wana biaxivin wextê ku tu çûyî derketî ez zanim bi awayê ku te gotiye te hemî herêma Serhedê geriyaye. Ji Qersê heta Entabê, ji Entabê heta Şê û Agirî wan dera. Eger hema ji ji ew kêva dest pê bikî dê baş bibe. Yani ev ev fikir çawa hate te û te çawa dest pê kir? Belê piçûktiya min de ez 18 salî bûm. Camêrek hebû xelkê Elajgirê Zivêtê Emo serê salê 1950 de dihate gundê me cem cînarekî me dibû xermançî mehekê 40 rojî dixebitî diçû ji ewî pir xweş distira ewî kilamên Evdalê Zeynikê gelek xweş digotin. Îja derheqê Evdalê Zeynikê de gelek tişt hatin gotin yanî wekî efsane. Meraqa min jî hebû û îja ewa gundê me jî yanî riya hemû dengbêja tê re derbas biye. Yanî merkeza Elajgirê, Entabê, Milazgirê, Xinûsê wan dera îja dengbêjê bi nav deng dîtibû. Îja wisa min meraq dikir. Li ba we televîzyon vekirî hene? Belê. Dengê televizyonê tê. Ha televîzyon yalê din e, oda din e. Dengê hene kêm kêm baş dibe. Ferhat gelir misin? İnca tabii hewesa min ji edebiyatê re hebû. Wisa min evdal meraq dikir. Paşê li ser edebiyata gelêrî em bêjin Türk Halk Edebiyatı min gelek derheqê wan de jî pirtûk xwendibû. Sala 1961 de eva 485 pêşdehatiyê Kurda piştî 27 Mayısê girtin avêtin birin avêtin Qapa Sêwazê paşê ji nav wan 55 hev veqetandin kirin dayî sirgûn. Îja meriyê mala Evdilmecîd Begê jî Erzurumê diman ez bi wan re hevnas bûm. û malbata me û malbata wan ji berê de pêwendiyê wan wisa hebûne zemanê kalkê me yê mezin da malbata mala Evdilmecîd Begê. Birayê Evdilmecîd birayê Xalis Begê Koroğlu Beg, kurapê Xalis Begê Evla Beg, biraziyê Xalis Begê Ferzende Beg wana li wira diman wan re hevnas bû. Navbera otela me wan de wisa ew bû pir nêzîk bû ez du sê roj carê diçûm serlêdana wan. Sohbet dikirin. Rojekî Evla Begê di nav xeberdana xwe de navê Evdalê Zeynikê derbas kir. Ewî bala min kişand, pirtûkê de ji min nivîsandiye. Min jê re got apo mînanî te qala nasekî xwe kir te Evdalê Zeynikê ew ê dengbêj ew e got belê hema ew xwe. Ça min got te dît got belê min him dît min pê re rêwîtî hevaltî kir. Ça işte got Evdal êdî deve deveyî serî kiribû pir extiyar bû got salê carekî du cara apê min ew teklîf dikir yan jî bi xwe dihate cem ap mala apê min Evdilmecîd. Apê min pir qedrê wî digirt. 10-15 roja dima paşê apê min xelata wî didayê bi rê dikir. Carekî got dîsa hatibû mala apê min çendekî mabû. Wexta ku apê min ê apê min ê Evdal bi rê ke deng li min kir got Evlayê min law here hespê xwe bikişîne zîn ke siyar be bi apê xwe Evdal re here. Me hespê xwe kişand zîn kir siyar bû ez û Evdal em ketin rê. Bi lingê hespa qasî du saeta em çûn. Paşê li gundekî peya bû navê gund jî gotû bîra min da nemaye. Goreyê gotina Evla Begê ji Muradê derbas bûne wê çaxê mala Evdal li Qanciya bûye. Li wî gundê em peya bû me navroj xar got gundiya ça ku bihîstin Evdalê Zeynikê hatiye gişka dev ji kar û emelê xwe berdan hatin tijî wira bûn wisa meraq dikirin, tişt sual dikirin. Dawiyê de gotin Evdal em dixwazin dengê te hinekî bi kilamkî guhdarî bikin. Evdal got heyran êdî dengê min dernaye nikarim bistirêm. Got pê de ketin mecbûr ma wisa bi hemdê xwe stira. Serî de wisa bi dengekî nimiz bi hemdê xwe stira demekê şûnda got hate eşqê dengê xwe bilind kir kire qûrî deng di qirikê de xitimî. Got hema mînanî zarekî. 7 salî wisa kûr kûr giriya. Gundî pir derketin, lava kirin ku Evdal halê dinyayê filan. Her neyse got li wê derê Evdal rê kir, ez qetiya veqetiya paş de hatim. Êdî wê çaxê ji min re qenaet hasil bû ku meriyê emir Evdal dîtine hene, ez ku bigerim bipirsim ez ê jiyana Evdal ronî bikim. Îcar ji wê rojê şûnde ez rastî kîjan dengbêjî dihatim, kîjan merivê bi emir dihatim, suala Evdalê Zeynikê ji wan dikir, kilamê Evdal bi wan dida gotin. Wisa wisa hetanî sala 1965 min dewam kir. Evdal Beg wê çaxê 81 salî bû. Got ez 17-18 salî bû wexta ku min Evdal dît. Sala hezar dawiya sala 1961 de 81 salî bû Evdal Beg. Îja ez hatim girtin, du cara hatim girtin, paşê ku berat kir, derketim ji hepsê, wê çaxê kar da û meşkar jî avêtin. Ez ku vala mam, min qerar day, min got ez ê bigerim. Îja wê çaxê rê û dir tune bûn. Û ez li hespê xwe siyar bûm, derketim. Min bihîstibû ku Evdal zemanekî li Dedewêrana Xinûsê maye. Ez bi rê ketim çûm Kejik, mala me tam li wir bû. Eva Kejik ew gundê ku Şewêşiya û Emeriya li ser hev xistin, li hev xistine kilama dêra wî gundî. Îja dostekî me hebû di alaya Qulîxan Begê de milazim bûye, teymen bûye. Salê wî jî li dor 80 bûn, ew pir ji min hez dikir. Merivekî kurdperwer bû, wexta ku em rastî hev dihatin me sohbet dikir filan. Îja tesadüf ew jî li wê derê bû, me xeber da, min got wela ku ez ê herim Dedewêranê. Ew ji Evdal haydar bû. Got na tu neçe Dedewêranê. Got tu here çata Milazgirê, Mele Şekir bibîne ew ê ji te re rind salix bide. Ha wisa wisa. Ji wê derê roja dinê ez siyar bûm wan kendal û newala û rê û dirba nizanim hetanî piştî esrê min xwe gihande çatê. Ber derê Mele Şekir peya bûm. Selam aleykum, aleykum selam. Min got apo hal mesele û ha boy Evdalê Zeynikê hatime. Got ser serê min ser çavê min hatî mela bû Mele Şekir, merivekî gelek baş bû. Got rast jî hatî. Got ez Evdal em mîratxwirê hev. Min ha Evdal dît him jî pê re cînartî kir, hevaltî kir. Warê rûnê wê çaxê wextê bêdera bû got karê me xilas be êvarê apê te ji te re rûnê bibêje. Bû êvara lambe vê xistin em rûniştin da ewî got min not hilda filan ji min re got dawiyê de got tu here dignugê Siloyê Gulê bibîne. Siloyê Gulê Evdal dîtiye kilamê wî jî xweş dibêje. Yek ya dinê jî tu here Gomika Milazgirê Qoç Elî bibîne. Eliyê Seîdê Silêman got Evdal zemanekî li wir maye. Yek jî got tu here qanciya Nebiyê Evdalê Zeynikê bibîne. Kî ne Nebiyê Evdalê Zeynikê? Emerê Zeynikê, İsmailê Zeynikê, Zeynelê Zeynikê. Min got ewna Nebiyê Evdal in. Lê got ewna Nebiyê Evdal in. Gundê me nehiye wan e, daîm diçûn dihatin. Ê digotin Emerê Zeynikê, İsmailê Zeynikê kesî nedifikirî ku eva ji bo Evdalê Zeynikê ev nav li wan kirine. Wisa ne, wisa ne. Ez çûm, siyar bûm, çûm, çûm Dignugê. Kesî nasê min tune bû, medresa Mela Mihemed Sadiq hebû, rehma Xwedê lê be, merivekî gelek baş bû, însanekî kurdperwer bû. Selam aleyküm, aleyküm selam. Seyla min got boy Evdal hatime bi Siloyê Gulê re xeber dim. Got Silo Sofî Silo, wana digot Sofî Silo. Got Sofî Silo her ro danê esrê ber be medresê tê. Got ku hat bira veneciniqe hema bi hendê xwe jê siwar ke. Baş e. Wê rojê hema Sofî Silo nehate ber be medresê nehat. Roja dinê Seyda du sê feqî derxistin ser wan til mila medrese ji gund tek bû. Go binhêrin Sofî Silo ku ji mal derdikeve go axayîn kim bînin medresê. Neyse Sofî Silo anîn. Go Sofî go eva biraderê me hatiye sola Evdalê Zeynikê ji te bike tu kilamê wî ji dibêjî te dîtiye jî. Go no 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 min nedîtiye ne nizanim. Me kir nekir kelîmek negot wisa tirsiya ve ciniqî. Ji wê derê ez siyar bûm çûm gomikê. Li gomikê ber derê Qoç Elî Selam aleykum aleyküm selam. Apê Qoç Elî li male gotin ne li male. Kerem ke peya be min got ez peya nabim. Ketim rê ew gelek dûr bû belkî ser deh gundara derbas bûm êvarê min xwe gihande Qanciya. Çûme Qanciya mala Hecî Kamil bû mêvan ewna gid hatin dibû mêvanê bavê min him bavê min nas dikirin him ji wan rind ez her kesî ez nas dikirim wê çaxê ez bibûm mîna gurê histû bi zengil wisa qiyamet ku serê min rakiribûn filan. Îca min raste rast got min got boy Evdalî Zeynikî hatime nevî wî li vir in filan. Ê ser çava hatiye hema tê çi bikî ji Evdalê Zeynikî. Min got wellahî Evdalê Zeynikî gelek muhîm e ji bo kurmanca. Ez dixwazim kilamên wî berev bikim, jiyana wî ronî bikim, bikim pirtûk piştî wexte biweşînim. Heyran got şixulê te tune ya here tu mêrkê xwendî deşûştî pêşûştî li ser masa xwe rûnê şixulê xwe mêzeke. Çi şixulê ha? Ji wan wetrê yanî merivê xwendî filan heqeten jî merivê xwendî van tiştan re mijûl nedibû. Îja heyra min got eva mesela xwendin nexwendinê nîne evdal gelek muhîm e. Ez derke ê ha îja kurmancî jî tê nivîsandin. Erê wele min got kurmancî tê nivîsandin. Çawa meriv tirkî dinivîsîne wisa jî kurmancî dinivîsîne. Îja bi ser min ketin yanî bi çavê dînan min mêze dikirin heyran dev jê berde tê çi ji evdal derxî. Min got ez tiştek ji evdal dernaxim feqet ji bo min gelek muhîm e. Neyse çûn gazî neviyê wî yê piçûk Zeynel kirin. Zeynel hat merheba merheba. Zeynel ji min re got got birayê min ê mezin Emer got niha li Deli Elo bostan avêtiye li ber bostan e. Gundê cînarê gundê wan. Got tu here Emer bibîne ew kalkê min jî dîtiye. Ê baş e. Min Zeynel re got min got merzelê kalkê te kivşe tu merzelê kalkê xwe nas dikî. Got wele erdê de inda bîye hema serê kêlkekî sê çar tirlî ser xwe ciyê maye. Dem got tu here hinek kirêj bîne. Kamera xwe hilda. Min got ew xaniyê ku Evdal tê de jiyana xwe derbas kiriye, wî xanî de wefat kiriye. Got hema ev xaniyê ku ez tê de me ew xanî. Ê koxek wisa min fotoğrafê xanî kişand, fotoğrafê derî kişand, ez Zeynel em kêleka hev fotoğrafê me da kişandinê, fotoğrafê Zeynel kişand. Zeynel hinek kirêj hilda em çûn. Pêşiya mala wan rast e, rasta gund. Qîzên gund sê çar qîzê xemilandî, qîzê xama li ser conî dehm dikutin. Em ku ber wan re derbas bûn ji wan keşka yekî pirs ber min re avêt. Mêrik kutê xwe li conî dixe him ha divê lê lê mêrik hatiye li çi digere li kula xwe digere him ha. Ya dinê cewab didê. Dibê lê lê dibê mêrik hatiye ku kalkê te ji gorê rake him ha mêrik kutê xwe lê dixe. Ya sisiya jî dibê min di gora Dengê te hate birîn kek. Dengê te naya. Kek Ehmed. Deng tune. İnternet çi ye? Erê lê ema lê ema lê ema lê ema lê ema lê ema Mirî Evda digo Şêx Silê Lola û Qelenya şewitê bi şewite hawalî alî mala Mi got şairo serê min qurbana te ve qelenya şewitê bi şewite hawalî alî mala Îşev cêvara Xwedê da di koşka Tarxan da tê dengê Evdalê Zeynikê Şêx Silê şaira dengbêja gotina qisedana qeyde meqama galgala Min êdîna xwe dayê Evdal kire gazî got Şêx Silê lo lawo min son da temam son xwaye Ez ê yeka wisa li serê te bikim hetanî niha kesî neanîwe serê te û giran hevala lê ye mayê. Şêx Silê Digo Evdal qelenyo şewidye bi şewide vê sipengê Hemi go liyane hewa xweş liyane Şairo ma serê min qurbana te ve eva koşka ez tu tê da rûniştine koşka Tahirxane. Hela bala xwe bide di binya me de dixuyê rêka cadê ve cedexane ji êvara Xwedê de tê teqereqa faytûnê dengê kûçikvanê ecemane. Min ê dîna xwe dayê Şêx Silê kire gazî got Evdal Xazila xêr û mirazê Xwedê ra 4 sal ewlî tu rastî genciya min bihatayê. Ez çi bikim felekê erqa mişkênandî emrê min gêçkîne wele devê min ketiye cote dirane haye ma lê ye ma lê ye ma ye ma lê ye ma De Evdal bi sê denga gire gazî got Şêx Silê Lola û ji min re dibêjin Evdalê Zeynikê bavê Temo Sarê Cindî Gula Govenda Şayê dengbêja şairê rû dinyayê Heyla Lola û dibara xwe bidê di binya me de dixwe. Evdal kore lo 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 rena bine Evdal band kird got temo lawezê korim çavêm nabîne Xwedê zanê sewta vî qulingê eyane pir û baskê vî qulingê jî kesîne. Herê lajê vara Xwedê di vî qulingê diqingîn û dinalîne. Lawezê korim çavê min nabîne qey xwedanê xêra tune milê min û vî qulingî bigirin welatê Kurdistanê bigerîne ê bibe cem ocaxa Şêxê Dînê. Ê law belkî per û baskê vî qulingî bicevrînim çavê min sav û ez ê wî bi refê wî gihînim. Ez ê loda Surmelî Paşa teyrê dewletê civata hunermend û dengbêja bigerînim nema ê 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 ê nema ê nema ê nema ê nema ê nema ê nema. Ez ê Evdal Mevdalê Zeynikê bavê Temo Sarê Cindik Dengbêjê Oda Surmelî Paşa Teyrê Dewletê bûm. Berdevkê Mîr û Hakima Çawişê Xorta bûm dilê gelê qîz û bûkê xelkê zinde bû roja xwe rêzê kor bûme çavê min nabîne. Ez ê mam li ber hêt û dîwarî xelkê bûme pêkenyê qîz û bûkê Zîlan û Heydera Nebî. Yar Evdal band gidigo qulingo mehrumo quling hatin ji zozana dîn û bala xwe bidê berê xwe danê beriya jêrîn germê lo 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 germistana. La wezê korim çavê min nabînim wezê mamil berhêt û van dîwara la per û baskê teşkesîne tê ma ji hevala lo gira li quntara van zinara la qey keskî xwedanê xêra tune milê min û te bigirin welatê Kurdistanê bigerîne ser hekîm û dû dermana ê nema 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 ê Ez ê Evdal Meedalê Zeynikê bavê Temo Sarê Cindî Dengbêj û Oda Surmelî Paşa Teyrê Dewletê bûm. Ez ê berdevkê Mîr û Hakima Çawîşê Xorta bûm dilê gel û qîz û bûkê xelkê zinde bûrim. Roja îro ez ê kor bûm bûme pêkenyê qîz û bûkê Zîlan û Heydara Nebî. ولديت وترداتين خداني خيرات نبتلي عرضان زين بابت مسوار جندي بقرا الولات وشعر الصلاة سرتك ترى بقرنا بلکی درمان عرضان زین بابت مو آی سوار جندی دی سا آشخور ببینم. ورثة دنیا آخ سوکالی. Ha. Alo, internet açıldı. Alo. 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 Tamam, abi şu açtık biz. Bilgisayardan açtık. Berê bînerên hêja wa diyar e gihîştina Evdalê Zeynikê zehmet e. Ji bo wî jî ji bo wî jî em ê em ê berdewam bikin. Wextê me heye problem tune ye. Berê ke tu hema ji ciyê ku mayî eger tê bîra te berdewam ke eger ne ji te re. Wallahi tu bêje tu bêje kê derê ma nizanim. Ena tu em tu nehatî mala ew kê wî mala neviyê wî We malê de resma kişand, hûnê biçûna gora wî û keçike keçikê ser kaniyê jî gotina ji te re digotin. Erê gotin em çûn ser merzela Zeynel nîşan da me bi kirêcê kifş kir fotoğrafê merzelê Evdalê Zeynikê kişand. A ji wê derê ez çûm Deleelo. Birayê wî mezin Emer li Deleelo bostan avêtibû. Ez hema çûm li ber holika bostan peya bûm. Apê Emer wê çaxê 64 65 salî bû. Min jê re qal kir. Du saet nîva ez mam. Nêzîkî du saete wî ji min re stira. Êdî meqamên kilamên Evdal çi karîne. Ew kilama Dêrsim ji min re qal got stira. Kilama Xozanê. Îja ez paşê wî bêjim Emer gelek tişt gotin. Esas yanî gelek gelek riya min vekir. Rehma Xwedê lê be. Ez wisa geriyam. Paşê yanî sê havîna Havîn havîna ez derdiketim havîna ez çûm çûm Elajgirê Nebiyê Sirmelî Mehmet Paşa min dîtin çûm Ariyê çûm Bazîdê çûm Intavê birayê Xalis Begê Koroğlî Begê ji min re gotibû ku yek cînarê me heye yekî bi emir ew şagirtê Evdal bûye ji bo wî ez çûm Intavê yanê gundê Dutaxê Cemîlê Reşîd Begê hevalê min dostê min bû ez çûm gundê wî Mîrze. Min Cemîl re got ji min re hespe peyda kirin ez siyar bûm çûm Cemalvêrdê ew gundê ku Evdal lê hatiye dinyayê. Belê. Îca mala Koroğlî Begê peya bûm gelek kêfxweş bû Koroğlî Begê merivek şand pey Bedîh Bedîh Kor bû, 92 salî bû wê çaxê, sala 1966 bû sal. Belê. Îja jê re got Bedî axa got eva merivê me ye hatiye got her tim tu qal dikî sewala Evdalê Zeynikê ji te bike. Çavê xwe yê kor qirpand ser got na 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 wisa veciniqî kir ne Bedî axa tiştek vî de tune na tiştek kelîmek negot. Îja ez lê xistim hatim di taxê Mele Ebdurehman, Ebdurehman Durre li wê derê miftî bû. Ew ji dostê Di taxa Milazgirê belê. Di taxa Agriyê e. Li Agriyê e. Ne, îja neyse Seyda kêfxweş bû me hevdu dît wê rojê de got tu rind dî em ji bêkar in vê dera tu hatî sê çar roja cem me bimînî ew ew hevalekî xwe ew jî bela bû. Em wê rojê em hildan birin ber devê Muradê qaweke Murad ber me re dikişe em rûniştin me çay xwar sohbet kir. Gelek kes hatin dora me merivekî ha ez nas dikim ew jî min nas dike ew jî hat yekî çilzima wisa xeber da çû. Em hatin êvarê dîsa me laqurdî kir tevî Seyda me sohbet kir xeber da em sibetirê rabûn Seyda got Me qewaltî kir got ez diçim daîrê got piştî nîvro ez ê werêm em ê dîsa derkevin herin ji xwe re bigerin rûnê. Ez mam saet du bû biharke piştî nîvro Seyda hat min hêrî soromoro bûye min got çi bû Seyda dê me ewî mêrikê çûye gihandiye wekîlê qaymeqam yek bînbaşî hebû şûna qaymeqam mêze dikir. Bînbaşî rastî Mela Ebdurehman hatiye, çi bûye, çi karî bûye, ji Mela Ebdurehman re gotiye ya sen devletin sorumlusu, yetkilisisin burada sen vatan hainleriyle teşviki mesai yapıyorsun, misafir ediyorsun. Mela Ebdurehman ji sa ji yekî dida sisiya berjêr nedikir. Jê re daye çire got min rikêf kir got min ê bikuta got memûr ketin ara me nehişt. Min got Seyda ez diçim. Îja çentekî min hebû mîna çentê tehsîldar a. Ew pirtûkên gramera Kemal Badilî rahmetî şandibû kesî nestandibû min tijî pirtûk kiribû got belkî min ji tirsa xwe. Ew gramera zimanê Kurdî pirtûka Kemal Badilî ray kesî jî neda. A û çentê min jî wisa giran. Na gotina çi min got Xwedê ji te razî be îro ku werên ser mala te de bigirên nabe. Wele ez rabûm min da ser rê germa havînê û ew çentê min giran ez bi zorê min xwe gihande Çelebaşiya gundek heye. Mala Evdirezaq hebû, nasê me bûn, ez çûm mala wan, min got eva çentê min bira bimîne, paşê ez ê yekî bişînim ji bira çentê min hilde bîne. Wê rojê neyse ew dûr dirêj e, axirê ez çûm. Îja paşê dîsa çûm gelek devera, gelek ciya geriyam. Her neyse niha jiyana Evdalê Zeynikê programekî sê program deh program têr nakin. Belê. Ew çax em werin em werin ew kê yanî ew kesên ku te dît û tu bi wan re mijûl bûn. Ewana ji bo Evdal çi digotin? Yani em Na Evdal Evdal wisa bûbû efsane ji beriya wetrê Evdal hezar sal berê hatiye çûye ha wisa bûbû efsane. Mesela pirseke dibê xwezî bi dîtina Evdal ne xwezil bi navê Evdal ne bi dîtina Evdal. Evdal hevalê xwe gundiyê xwe va carekî bi rêwîtiyê gayê xwe didin pêşiya xwe diçin Erzurumê tişt miştê xwe difiroşin pê lazimiyê xwe distînin vedigerin tên gundekî Qereyaziyê heye Çuliyê tên wê derê Çuliyê îja êvar bîye got Emer ji min re qal kiribû got şilî dibare derengî jî ketine wextê eşayê Dikin nakin kes wana derî venake. Evdal dibê hema sivder mivderekî bibînim bira şilî ez xwe şiliyê biparêzim ez ê niha deng li gundiya bikim yê derkevin. Neyse wisa sivderekî dibê Evdal dest pê dike distirê gundî derdikevin. Ha kî ye Evdalê Zeynikê hatiye. Vana dikin mêvan nav xwe de wisa bela dikin gayê wan filan bêvan îja gunda dawet hebûye dibên De tu neçe em ê rast hatiye, em ê we bikin mêvan du sê roja li vira bimînin. Îca Evdal ku wisa li qonaxa Evdal, Evdal yekî hinekî hûrik bûye. Belê wisa dibêjin he. Rûyê jî bi xurî bûye. Axirê hanê çiçek hastalixî dibê nexweşiya xuriyê de. Xurî lê daye. Ne îca Evdal distirê keçkeke qîza yanê malmezinê gund wisa tê yeke mêranî dibên hela veçiqin milet tijî dibe nahêlin yanê ser texte nan dixwin nahêlin Evdal nan bixwe yanê sual dikin kilama pê didine gotinê ew keçik tê dibê hela veçixin veçixin dibên Evdalê Zeynikê hatiye çika yekî çaye bibînin ku tê pêş Evdal dibîne dibê pey Evdal ev e dibê xwezi bi navê Evdal ne bi dîtina wî ye. Îja kilama davêje ser keşkê filan keçik lê dixe diçe êvarê diçin dawetê dibin Evdal dibin dawetê dibê ew Pirtûka min de heye kilama davêje ser keşkê filan ew mesele jî wisa. Yanî gelek wisa wekî efsane li ser navê Evdal dihatin gotin. Îja Emer ji min re qal kir. Wexta ku Emer digot kalkê min 110 sal emir kiriye. Gorey gotina Evdal Lo Emer Evdal sala 1913 yan jî serê sala 1914 de çûye ser heqiya xwe. Îja got ez 12 salî bûm. Ewî kilamê kalkê xwe ji kalkê xwe guhdarî kiribû. Got wexta kalkê min wefat bike got ber nezra reh dabû bavê min jê re got bavo bavî navê bavî min heye kurê Evdal. Got ez herim gazî melekim bira bê ser te bixwîne. Got destê xwe îşmar kir got na. Got gazî mele nekin. Got emelê meriya ku salih nebe melayê çi bike meriya. Got ez însanekî emel salih im tu kesî re xirabiya min nebîye xêncî çêwî înşallah bi rû spîtî ez ê herim hizûra Xwedê. Werên ez ê ji we re tiştekî bêjim. Wesiyeta min ve. Bi destekî xwe destê bavê min girt, bi destekî xwe destê min girt. Go go du kilamê min ê pir emekdar henin. Halê dinyayê divê her tişt ji bîr be, ez jî bêm ji bîr kirin filan. Feqet ez naxwazim ev her du kilaman ji bîr bên ji bîr kirin. Kilama Xozanê û kilama Dêrsimê. Dêrsimê e. Belê. Go ewî got me li pey rêz kir Dêrsime xweş Dêrsime avê çeman û kaniyan tên ser me de gime gime zime zime filan. Îja ew kilama wisa ku min ji Emer guhdarî kiribû Şakir jî dibêje lê Şakir ji kilamê Evdal hine beşê din lê zêde kiriye, pêva xistiye. Kilam wî kariye Emer ji min re stira Dêrsime xweş Dêrsime avê yanê tebîeta Dêrsim wexta ku bi Surmelî Mehmet Paşa re çûne ser Xozanê bi Dêrsim re derbas bûne. Tebîeta Dêrsim û bedewên Dêrsim gelek tesîreke zêde ser Evdal kiriye. Dêrsime xweş Dêrsime avê çeman û kaniyan tên ser me de gime gime zime zime. Li Dêrsima jorîn min ê tişte nedî xalî qiribî hatim Dêrsima jêrîn rastî sê zeriya hatime. Di nav wan de yeka enîbdexa benzirava rûbixala bizşekirî min ê bala xwe berdayê ew ê bi awirê çava ez kuştime dilêm yar yar dilêm yar yar. Erê rastî bede wê ew ê dihatim desta gopalê zîvîn pez da bêrî. Min ê çar ji bîr kir jê nepirsî bi gota keçê kurmalê tu ezepî yan li mêrî. Min ê çar ji bîr kir jê nepirsî bi gota keçê kurmalê tu qelendî yan berdêlî. Ji min re digot loro kuro kurmalo min digot qay tu mêrî tu camêrî tu ji kotî şindorekê heramê mêrê min newêrî. Tu were bişkênîne Cam û şîşe û nizam. Co cote cote bişkokê ser zerme min ka zirza dêrî bi nasingin berê min de şev bihêrî filan neyse ew kilam wisa. Îja kilama Dêrsimê jî min du versiyonê wê hildan yek bi gotina Şeroyê Biro ye strana Şeroyê Biro. Şeroyê Biro Îja wexta ku çûne Xozanê tevî Surmelî Mehmet Paşa 300 siyar, 20 çend siyar jî Dêrsim tevî pêşdahatiyên Dêrsimê tevî Surmelî Mehmet Paşa bûne. Ê li Dêrsimê nexweşiya kolerayê derketiye. Îja Li Dêrsimê derketiye ya li ew Na, li Xozanê, Xozanê kolera. Gelek esker qirbiye. Siyarê Surmelî Mehmet Paşa jî piraniya wan jiyana xwe ji dest dane. Yanî 60 heftê kes ji wan re filitîne hatine. Yek ji wan jî ez wiyayê bêjim eva Burhan Çeçen heye kalkê bavê wî yanî bavê Reşîtê kalkê Reşîtê Hecî Fetê navê wî ew jî çûye bi Surmelî Mehmet Paşa re mesela ew sax filitiye hatiye. Temoy Egîd Hesenî ew jî çûye ew jî dengbêj bûye ew sax filitiye hatiye. Îja ku wexta ji ew ê xozanê ew kirine di wê şaxê de ew Şeroyê Biro qala Qeymezê Êzdî dike. Qala çar kesa dike. Qeymezê Êzdî dême Kurdê Êzdî jî di nav siyarê Mehmet Paşa de bûne wê çaxê Êzdîxane bûye ve enta filan. Îja Qeymezê Êzdî mêrekî ser pozê xwe re mêrviye yek jî di strana Reso de qala sê kesa dike. Dibê min ê ewqas gul inda kirine li Xozanê ji diharê Sultanê Alo ji Şamiya Feqî Eliyê Pîrî Şamiya gundê Elazgirê gundekî din ê jî heye bavê xakî falan ji eva Sultanê Alo merivekî pir mêrxas bûye. Kurmetê min Sûdiyê Yehya Begê mala wan diharê ye û pismamê wan e min siwala wî Sultanê Alo jê kir yanî pismamê wan e ew ziriyeta wan hê li wê dera dijîn. Her neyse em eva kilama Dêrsim wî karî îja Dêrsim tesîre lo Dêrsim Xozanê. Xozanê tesîreke ecêb li ser civakê kiriye. Tabî mêrên. Bijare, mêrxas ewana çûne jiyana xwe ji dest dane filan mirine paşda nehatine. Hela hê jî di roja me de wê tazetî ew mesela Dêrsim nav milet de. Belê em ê em ê cardim em ê cardim bizvirin ser kilamê wî lê em dixwazin hinekî behsa felsefa wî bike, behsa jiyana wî bikin, behsa Belê. ew ê yanî wêjeya wî bike, kurdaweraya wî bike di ziman da yanî. Belê yanî tabî mesela Evdal ku em dibêjin ya kesayetiya Kurda, kimliga Kurda çi ye? Ê Kurd çima miletê Kurd em dibêjin? Zimanekî wî hebîye cuda, ew çanda ku wî zimanê hatiye efrandin. Ê eva çi ne feylezofê Kurda, nivîskarên Kurda û şairên Kurda îşte mînanî Ehmedê Xanî, Melayê Cizêrî, Feqiyê Teyre yek jî Evdalê Zeynikê yanê parçekî kimliga Kurda ye Evdalê Zeynikê. Yanê di jiyana yanê Evdalê Zeynikê hem jî yanê li wan bûyerên wê jiyana xwe ya û ew dirêj da gelek tişta bûye. Îja jiyana civakê raberî meriya dike. Yanê pêwendiyê Kurda ça bûne, çi karî bûne, çi hatiye serê Kurda wana giştî. Eynî tişt hatine serê Evdalê Zeynikê jî. Yanê çûye asta hera bilind, berdevkê mîran û hakima. Piştî mirina Mehmet Paşa wisa feqîr dibe, kor dibe û belengaz dibe, dikeve binê bîreke bê binî. Yanî jiyana wî wisa. Îja Evdal him li jor him li jêr rastî gelek tişta. Îja li ser feqîriyê, belengaziyê wisa gotiye û gotiye. Îja mesela ku çûne Xozanê, li Xozanê Ewa ew ê Tirkmena têk birine. Eva ew ê Hozanê Hozanê Begê Tirkmena jî Dadaloğlu ye. Vana hevdu nas nekiriye. Hatine pêşberî hev ne wî Evdalê Zeynikê nas kiriye ne Evdalê Zeynikê ew nas kiriye. Feqet Evdalê Zeynikê nabêje em çûn me ha lê xist qir kir pir kir ha mêrxasî kir. Evdalê Zeynikê Wê perîşaniya şer tîne ziman. Şer tiştekî çiqas ne baş e yanî wiyayî tîne ji bo çi dibe bira bibe ewqas yanî egît û ewqas merivê jibare ku jiyana wan inda biye û çûne ser heqiya xwe. Evdal wiyayî vî karî yanî merivekî însanekî aştîxwaz e. Yek jî Evdal rexnegir e yanî civakê rexne dike. Eva piştî ku ji ew ji ortê rakirine mîrekên Kurda li Kurdistanê kaos anarşî çêbûye Kurd ketine nav hev wê çaxê hemû tiştên însanî winda bûne. Îja kesî wê çaxê qedrê Evdal jî negirtiye yanî çend kesa wisa qedrê wî girtiye. Gelek kesa jî mînanî parsoka pê re muamele kirine. Îja Evdal Wisa ew dike yanî gelek tûj rexne dike dibê rabe rabe eva welata ji me re nabe îşte şorbe gilgilê îşte dê qapê bav nizam çikê filan wisa ecêb rexne dike. Yek jî tiştekî din ê Emer dîsa ji min re qal kir Kazoyê Garisiya jî wê kilamê baş dibêje min daye pirtûkê. Eva Sürmeli Mehmet Paşa bi begekî Tirkmenê Nexşîwanê re, eva Naxçîvan heye ya niha? Belê. Kirîvatiyê datînin, diçe kirîvatiyê tevî 40 û çend pêşdahatiyê xwe û rûspiyê xwe tevî Evdal diçin kirîvatiyê. Ji li gor şert û mercên wê çaxê tavî mîna niha nebîye. Eva Sürmeli Mehmet Paşa çav berî bûkeke Tirkmenan de dibe, dikeve kêf ewa xwe, wisa nigê xwe da erdê, keşî newêre tiştekî jê re jî. 40 û çend roja li wira dimîne. Diqilqilin eva rîspî merivên ew ê Mehmet Paşa. Diçin bi Evdal ditanişin, divê Evdal bextê te dane. Evî hatiye ha nigê xwe daye erdê eva payî ser me de hat ser çavê çoluk çocuğê me li rê ye. Tu çav kî viyayê rakî ji vir re. Dibê ez ku rakim hûn ê çi bidine min serê merivê sê zêre hûn ê bidine min dibê. Îja belê dibê hema tu çi dixwazî ez em ê bidine te. Îja Erdal êvar ku cemaeta wî saz be jê re distirê. Dibê hay dilo yar yar dilo yar yar. Heyla axa û min ê li hafa nexşê vê nexşîwanê şivana pezê mala bavê delaliyan berdaye rasta vê heranê heran li wê dera heye filan. Neyse dawiyê de dibê axo tu were ber bayê nefsê nekeve nefs çetin e îro 43 rojê me temam bû em li viran e. Ewrê reş baran e, ewrê spî zivistan e, çavê cotê xanimê te yê li malê li rê mane. Meriv ku çeka xelqê li xwe ke ro dan e. Meriv ku li hespa xelqê siyar be yek meydan e. Meriv ku bibe maşûqê jina xelqê yek ramûsan e. Mînanî maleke ku meriv şevekî lê bibe mêvan e. Were ji vê weziyetê bibe poşman e. Surmelî Mehmet Paşa wisa dengê xwe ew dike û serê xwe dike ber xwe û ew cemaeta wî jî pir ditirsin dibê wela va hêrs ket yê tiştekî bîne serê Evdal. Paşê hinekî dipolice serê xwe bilind dike dibê xebera Evdal e. Rabin haziriya xwe bikin em ê sibê bi rê kevin. Wisa Surmelî Mehmet Paşa ji ra radike tîne. Yek jî mesela Evdal eva di edebiyatê de li hev anîn şibandin eva tiştekî ew e hemû edebiyatên miletan de heye. Mesela kilamek heye dibê min ê di kilamekî de ew Şakro jî dibêje. Şakro hinek bendê din ê lê zêde kiriye çaku min ji Emer guhdarî kir. Min ê li dîharê Zozanê Silê demek gelek cara rêwîtî kiriye çûne Diyarbekirê çûne hêla Mûsilê wan dera wê çaxê genim anîne tişt birine firotine. Min ê li dîha min ê ez ê min ê li dîharê Zozanê Silê şalûr hat bû mêvanê gulê. Bi Rê çavê vê teresê teresbavê fenanî top ji topê Kurd Elo Paşa meriv dayne çiyayê Qerejdaxê bigirê bavê birca vê Mûsilê. Yani avir avir Tirkî de ew ew e ke wisa tine avirê çava yani wext wexta ku keçek yan jî jinek avira li meriya dike wisa wekî tîrekî li dilê meriya dixe ha. Belê gotinê avirê zaf e ew kê Kurdî de. Belê belê. Belê. Ew dengê televizyonê dîsa dengê televizyonê dîsa bilind kirine. Na. Na, na deng tê viyalî. Deng tê viyalî ha. Belê ke ku Evdal di destê dawiyê piştî ku Sirmelî Mehmet Paşa di şer de dimire tê kuştin Temo tu zanî Temo jî bi rêva dibîne di nav qundaxê de dibêjin wek merfekî zav dilê wî pak biye û bi merhemet biye û zan çi biye di ew kekî de koçberiyekî de dergûşa Temo dibîne li erdê û dibe mezin dike li ba xwe û dibe kurê wî Temo helbet. Îca di dawiya emrê xwe de li ser Temo û li ser qulinga xwe helbet. Ê qulingê jî ku bas tiştê tîne malê û ew ew jina xwe Eyşo Eyşo hinekî lê Eyşan lê hinekî zorî tîke dibê em diçin ji ber derê xelqê pars dikin tu jî tînî em ê qulinga te xweyî kin. Werhasil lê di kilamê xwe dawiyê de li ser Temo û xwe û qulingê dişibîne hev û behsa xizaniya xwe, behsa feqîriya xwe, behsa ewkê xwe dike di wê de. Gelek kilamê xwe de. Eva wê çaxê şer derdikevin ku şer derdikeve navbera Ûriz Romê de navbera Ecem Romê de. Milet direve dibe çunkî wexta ku ordiya Ûrizên bên tê milet talan dike û dikuje filan û dikeve rê direve. Îja te dibêjî ya dê ewladê xwe davêje. Îja dibe mehşereke wisa wexta wê revê de kêleka rê Evdal rastî qundaxa zarekî kurîn tê û wiyayê hildide dibe dide jina xwe dibê gunê min li hustiyê te û dê û bavê te be eva bê kes maye kesê wî tenê em in viyayê ser zarê me re bigirê viyayê em xweyî kin mezin kin. Temo ew e. Temo xweyî dike mezin dike. Paşê ku Temo dibe 18 salî çavê Evdal kor dibe. Êdî Temo destê Evdal digirê digerîne. Îja hemû kilamê xwe ser navê Temo dibêje. Yani vê Temo law. Temo law. Temo sembola bêkesiyê, belengaziyê, xerîbiyê ye. Tembol kiriye sembol wî karî ji xwe re. Quling jî refê qulinga de bihar bihara tên Serhedê datînin ber be Koçber in yanî. Erê erê. Îja carekî dîsa refê qulinga tên li biniya gundê wan datînin difirin diçin dinihêre Evdal de çavê wî ji kor in. Îja qulingek wisa tek maye. Dibê heyran quling daîm cot diqîrin. Eva quling tek maye yeqîn tişte hatiye serê wî. Ji merivê cem xwe re dibê hela her binihêrin. Diçin dinihêrin quling tek maye baskê wî şikestiye. Hildidin tînin didine Evdal. Ê dibê kifşe ew jî mîna min birîndar e ji hevalê xwe hogirê xwe paş da maye. Evdal baskê wî derman dike û dipêçe baskê quling dicebirin. Bihara dinê ku quling tê Evdal bi eşqeke zêde zêde quling hildide tevî zarê gund berî nava refê wan de quling bifire here bigihîje mirazê xwe. Quling ku diçe ber be refê xwe ew qulingê dinê tên bi dindika lê dixin nahêlin. Careke dê paşta direve tê. Jê re dibêjin a dibê de kifşe ku ew bûye hevalê min. Ew wî ji min re dihêlin. Îja Evdal û quling wisa hîmê hev dibin. Evdal ça derdikeve ber derî pey wî ye mîna berxekî Evdal distirê li ber Evdal e. Yaşar Kemal dibê ku Evdal distirê dengê wî dibire îja quling dest pê dike diqîre. Wexta Evdal di xew de ye serê sibê quling efendim biqîre wî ji xewê radike. Îja tiştekî balkêş wexta çavê wî vedibin quling jî difire diçe. Îja yaş digotin hekîmê Îranê çavê wî derman kir çavê wî qatarax qatarax bûye. Yaşar Kemal got min ji hekîmekî çava siwal kir ku ez hatim Stenbolê tiştekî hatibe got ewî hekîmê çava ji min re got eyne ewa perda qataraqê jî meriv ça pîr dibe ew jî pîr dibe. Ku tê astekî pîr dibe dikeve. Erê. Ewsa îja quling jî ji xwe re kiriye sembola azadiyê, fereqetiyê û ewa navê wê çi ye? Yanî kiriye sembol, sembola azadiyê. Dek bihar tê milet ji tengasiyê xilas dibe û derdikeve fireqetiyê. Quling jî ji xwe re wisa kiriye sembol. Yanî sembolek ya Temo ye yek semboleke wî jî ew e quling e. Belê. Belê di sembolek wî de jî gelek kilamê wî de ê ku min bihîstiye ya jî ew ki wî de ew ki zozanê Qolî Baba ya jî çiyayê Qolî Baba bi kar tîne. Ew kilama Qolî Baba di nava bilika û cibra de ez bên biye. Ez wê kilamê de ketim şikê lê bi texmîna min ew wê kilamê Evdal derxistiye. Ez du kilama de ketim şikê. Ew kilama Qolî Baba eva Siloyê Sadikê ku wisa ew bûne ew Qolî Qolî Baba wî karî derbas be navê ewna jî yanî gundê wan dor Qolî Baba ne wana Bilika û Cibra û Hesena li wan deran in. Belê. Belê yani behsa çiyayê Qolî Baba dike di hinek dera de ji bo wî dibêjim. Belê belê yanî zaten ev kilamên Kurdî bi cî war in. Yanî mesela stranên Tirka wexta lê dinihêrî ciyê wan warê wan kuştinîne filan ema mesela li filan derê eva filan kes e qehremanê vê bûyerê ev in li filan derê li ber filan çiyayê li ber devê Mûradê li ber nizam çemê Feratê ev wisa ne kilama Kurdî ji xwe wisa ne. Belê coğrafya rind bi kar tînin. Belê belê yanî û bi nav û bi ewkê wî jî bi tabiat ewkê wî jî taybetmendiyê wî jî bi kar tînin. Yani yayda çi heye çi biye çawa biye çi qasa xweş e ava wî çi hemiya bi kar nav bi nav bi nav dikin. Belê ji hewa wî bigire hetanê erdnîgariya wî welatî wisa tînin ziman. Va kilamên Evdalê Zeynikê de xuya ye, kivşe ye. Îja ev va mesela meseleke Evdal ya Evdal Gulê Çaviye dengbêjê Surmelî Mehmet Paşa me got em a kurt kurt ew bikin. Surmelî Mehmet Paşa dengbêja wî Gula Fille. Gulê qîzeke xamar bûye yanî 25 26 salî bûye dengbêja Surmelî Mehmet Paşa bûye. Ji Ermeniya pir dengbêj derketine. Yanî Ermeniya û bazî Nikîtîn jî dibêje daîm di nav xwe de dawet dîlanê xwe de kurmancî strane. Îca eva Gula Fille jî dengbêja Surmelî Mehmet Paşa bûye, Gulê ehed kiriye. Gotiye kê ku dengbêjiyê de ji min bibe ew zewcî be jî ez ê wî mehr kim. Îca Evdal Çîfyayê bîstiye de goreyê şert û mercên wê çaxê dengbêj ça bi nav û deng dibin, di hev re, di şênaya de, daweta de tên cem hev, bi hev re distirên, dikevin lecê, wê çaxê kifş dibe. Evdal jî wisa bi nav û deng dibe. Îca dibê dike hişê xwe, dibê ez ê rojekê herim ser gulê, gulê re bistirê. Rojekê dibihîze ku Surmelî Mehmet Paşa hatiye wê qeza Agiriyê navbera Dutaxê û Agiriyê de hatiye wira û tevî gulê hatiye dawetê. Îca Evdal radibe hespê xwe dikişîne li Cemalvêrdî zîn dike li hespê xwe siyar dibe tê navê qezayê lo ew qeza nêzîkî Agiriyê 13 kîlometre navê niha te bîram tê wira. Îca Evdal dibê ez qe xwe beyan nekim dibê westa xwe tayn û roja dinê ez ê bi gulê re bikevim lecê. Evdal ku ji dîwanê de dikeve hundir ew bala gulê dikişîne de gulê wisa ku kes dikeve dîwanê kilamkî merhebatî didê ew ji wisa kilamkî merhebatî didê êdî Evdal xwe na Xamûr Xamûr qeza Xamûrê. Îca Evdal dibê ez Evdalê Zeynikê me hatime ser. Ew gulê va sê roj sê şeva bi hev re distirê gulê dest li ber datîne. Îca gulê dibê ez ser sozê xwe me tu qebûl kî ez ê bi te re bizewicim te mêr Hema ez dînê xwe naguherim. Evdal dibê ez wele nabim mêrê du jina. Xwedê mirazê te dilê te bike tu diya û xwîşka min î û Xwedê riya te. Ew mesela îca paşê Surmelî Mehmet Paşa pir israr dike dibê îla te ji dengbêjan bir tê bibî dengbêjê min. Dê digotin Surmelî Mehmet Paşa merivekî pir bi hêrs û ters bûye kesî newêrîbûye tiştekî bibêje. Dibê tu merivekî ew hanî ez nayêm cem. Dibê wada Xwedê ve kes ji gulê girantir ji te re tiştekî nabêje. Neyse wisa qebûl dike bar dike diçe Kela Elajgirê cem Surmelî Mehmet Paşa. Surmelî Mehmet Paşa gundekî dehm da bi zorê ser tapî dike, qey dike. Navê gund Bêdir e, gundekî gelek xweş e. Dibê here gundiya re xeber de Evdal dibê ez gund min de naxwazim. Û ku israr dike diçe gundiya re xeber de dibê heyran Surmelî Mehmet Paşa ha bi zorê ew kir ez têkilî we û erdê we eraziyê we nab hema berê we çal de daniyê erdê we eraziyê we ji we re tiştekî ji we naxwazim. Îca dibên helbet te ew xwe çêwî me kiriye em tiştekî. A çavê bidinhêre axpînek pêşiya gund heye dibê hema vê axpînê ji min re bajon sal bi sal nanê wî ji min re bişînin bes e. Ew mesela wî gundî wisa ne. Îşa eva mesela Evdal Şêx Silê bihêjim. De havîn havîna diçe Evdal nav mileta digere diçe dawet dîlan û şênaya. Dîsa havînekî wisa diçe digere hêla Milazgirê Padnosê wan dera. Îca yekî xelqê Elaş girê diçe Îranê. Eva diçe dîwana Tahirxanê Qeleniyê. Tahirxanê Qeleniyê jî pismamê ew ê eva mala Şero dibêjin Husên Paşa, Kor Husên Paşa. Belê. Îca dibê tu ji kê xort tu dibê ez ji Elaş girê me. Dibê Evdalê Zeynikê me navê wî bîstiye dengbêj. Tu wiyayî nas dikî wele dibê Evdalê Zeynikê hema ez bi xwe me. Ê baş e dibê baş lê hatiye dev dengbêjê min re bistirê. Distirê dinihêrin yekî beredayî qe nizane bistirê digirê namekî ji Memed Paşa re dişîne dibê Tu ha tu ha navê te va çito dengbêj qe nizam bistira filan. Sürmeli Mehmet Paşa pir hêrs dikeve Evdal ne li wir bûye ku Evdal tê jê dipirse dibê tu çûyî Îranê dibê na. Heyran dibê eva Taharxanê Qeleniyê ji me re name şandiye. Heyran dibê wa her hal de yekî çûye reşê min de wisa tiştekî wisa kiriye. Misade îzin bide ez herim baş e. Îca digirê namekî dişîne du merivê xwe jî pê re dişîne Îranê. Eva dengbêjê me Evdalê Zeynikê. Îca diçe Îranê dîwana Tahirxanê Qeleniyê de wisa sê dibê heft ro heft şeva sê ro sê şeva em bêjin bi hev re distirên. Û eva dengbêjê Tarxanê Qeleniyê Şêx Silê li ber Evdal dest datîne. Evdal îja gelek memnûn dibe. Îja digirê hespekî pêşkêş dike wekî diyarî dide Evdal. Wanê din êna xelat dike, name dişîne ji Mehmet Paşa re dinivîsîne. Wisa methê Evdal de ew mesela wî jî wisa wî karî. Belê. Îja belê. Belê. De kilamek xwe de behsa ew kekî dike Evdila Begê Mîrê Zirav. Ha eva Evdila Beg kurê Sürmelî Mehmet Paşa kurê wî mezin e. Îja Sürmelî Mehmet Paşa de eva piştî vê tanzîmatê eva sîstema teze ku tînin qeza û wilayet bi sîstema Fransiza tînin. Îja jî dikin qeza, îja qaymeqam û cendirme qumandanê hakim wana tayîn dikin. Kes newêre tirsa Mehmet Paşa bê. Îja Çerkezê ew ê hebe, Çerkez Omer. Ew xwe dide ber, ewî dikin qaymeqam, birayê Husên Begê jî dikin qumandarê jendirma dişînin Elaş girê. Lê ewna ji tirsa Mehmet Paşa ne karin qaymeqamiyê bikin ne tiştekî bikin, hema cihê xwe de wisa dimînin. Îja paşê Surmelî Mehmet Paşa ku li Xozanê wefat dike, ew xebera ku digihîje welat, îja li taxa Çerkeza şênayê dikin, def zirrê dixin. Kurê Sirmelî Mehmet Paşa yê mezin Evla Beg diçe cem Çerkez Omer, têgilî dike. Camêr dibê wele ew ça bavê te wisa ji bavê me ye, dibê em hezdînê eva Şerm eyb nîne ta çerkeza ha ew dikin. Divê wela hayê me jê tune. Bûkeke çerkeza wisa xeberê dibe divê Evla Begê êriş bire ser ew ê Çerkez Omer kuşt. Ewana tên ewana li hev dixin di hundir de. Îja qemekî davêje serê Evla Begê wisa rêş dike. Paşê ewana ji hundir derdikevin. Çerkez Omer birayê Husên Begê Heft heşt cendirmeyê çerkezan dikujin. Evla Beg sê birayê wî tên kuştinê filan. Ew mesela wan ewa mînanî destanekî Evdal qala wê meselê dike. Qala mesela kuştina şerê çerkeza û kurê Surmelî Mehmet Paşa. Belê. Belê. Îja niha wexta lêgerînê de. Ez hinekî qala wî bikim. Lêgerîna Evdalê Zeynikê gelek çiya min newêribû xwe beyan bikira. Anê bigota ez ji bo Evdalê Zeynikê hatime. Gelek kesan jî qirfê xwe meriya dikirin yanî ew çi ye. Îca hinek ciya jî diçûn muxbêrî dikirin filan filan kes hatiye mînanî ça hêja min qal kir. Îca wê çaxê mesela gelek kesa jî newêribû yanî kilamê xwe bigota filan. Camêrek eva dostekî min hebû Mele Mihemed Sidîq rehma Xwedê lê be Şêx Şêx Mele Mihemed Sidîq ewî bavî Evdalê Zeynikê dîtibû ewî ji min re qal kiribû. Îca ewî got dengbêjek heye ez bînim ji te re kilamê Evdal xweş dibêje. Rojekî yek anî em çûn otêla me me guhdarî kir ê baş distirê. Îca min defter qelema xwe derxist em got tu zehmeta xwe devkî bêje ez binivîsînim. Min hêrê xwe digirê got biharke na. Min got çima na? Got biharke nayê hesabê. Şêx Mihemed Sidîq jê re hêrs ket, mêrik lê xist çû 24 sala şûnda eva 1964 sala 1980 da Qereyaziyê me birayê min ê piçûk jî ji Îsveçê hatiye. Emer got abê dostekî te yê kewan te digere dibê ez pir bîriya wî kiriye ez bibînim. Kuya got dikana filan kesê em çûn herî o yekî dirêj qalind bilind ez hemêz kirim filan mîna dostê min ê 40 sal. Ez nas nakim şerm jî dikim sual kim ew ferq kir ku ez viyayî nas nakim got tê bîra te wexta Erzurumê otêla Emek Palasê de te ji min re got devkî bêje ez jî binivîsînim. Eger bigota te navên biketa deftera te li pey te ez jî dihatim. Ez jî nat hepsê dabûm. Tiştê gelek balkêş. Îca niha eva kimlik, kimliga Kurda, kesayetiya Kurda Evdalê Zeynikê gelek muhîm e. Yani Kurd qîmeta xwe nizanin, qîmeta hebûnê xwe jî nizanê. Qedrê ew ê xwe, qîmetê xwe, hebûnê xwe ew nakin. Îca ew qas zehmet yani ji 61 hetanî 92 ya 30 salî zêdetir amê her tim no min wisa hewl daye sual kiriye geriya me filan. Îca eva sala 1969 da min di kovara Antê de dinivîsand. Yaşar Kemal sernivîskarê kovarê bû. Fethî Nacî, Doğan Özgüden niha li ew ê li heyatê. Îca rojekê min di nivîseke xwe de qala Evdalê Zeynikê kir. Ê tabî li ser feqîriyê, belengaziyê gelek gazin kiriye. Te dinyayê, te fariyê, te mola wele mirin çêtir e ji halê feqîriyê. Te mola feqîrî ne tu çeke Xwedê milê bavê te tê re kiriye, milê mêrê camêr tê re neke filan. Wisa çend rêzikê ew qal kir, wisa nivîsa. Çend roja şûnda ez çûm ewa bîroya kovarê jina Yaşar Kemal Tîlda û jina Doğan Özgüden İncî Xanim wana berpirsyarên bîroya kovarê bû. Çûm gotin Yaşar Kemal te digere, sola te dike. Ê baş e, telefon kirin Yaşar Kemal dane min. Kuro got ez te digerim tu li ku yî? Min got ez got cîkî da neçe ez têm. Yaşar Kemal hat kete milê me em derketin Caloğlu ber be wê anê Caloğlu yokuşu dibêjin ya. Pêşberê gazeta Hurriyet. Em wisa meşiyan got kuro te qala Evdalê Zeynikê kiriye tu çi dizanî? Wele min got Yaşar abi ez geriya min jiyana wî ronî kir, kilamê wî berev kir got nebêje. Got teyb ji gotiye dinivîsî. Got kuro xwezil teyba te hebiya. Neyse got tu zanî Evdal çiqas muhîm e? Wele min got Qerecaoğlan, Pîr Sultan Evdal, Yunus Emre, Erzurum Emrah ji bo Tirka çiqas muhîm e? Evdal jî ew qas muhîm e. Bi qenaeta. Qerecaoğlan, çi Pîr Sultan, çi Yunus Emre. Got di warê edebiyatê de di warê edeb şaxa edebiyatê de Evdalê Zeynikê fenomeneke ewqas mezin e dinyayê de emsalê tune. Got di jiyanê de îdeala min a hera pêş ew bû ku ez romana Kurdî ya ewil binivîsîm, ez binivîsîm. Got tu warê ew tiştê ku te berev kirine em bi hev re bikin roman. Ser min got dibe hîja paşê ku ew xileport derketine wisa ma ez çûm reviyam çûm derva heft sal şûnda vegeriyam hatim ew tiştê ku me berev kiribû carkenê min dest pê kir. Îja ew qas emek dayê. Ha îja wexta ku mesela Hanê lêgerîn ew qas zehmet ew qas ew mexaliye me nivîsandiye. Îja grûbeke Kurda gotin em ê çap kin. Ez çûm em ew qas mesref kiriye filan. Baba bi zorê 200 pirtûk dane min bi zorê. Min dost nasê xwe belav kirine anê wisa. Vana yanê vanê ku wisa li meydanê dawa Kurdîtiyê dikin pirî wan sextekar ne ji te re û bêjim. Îja tiştekî din ê mesela na ez ê wana bidim mehkemê. Ew gelekî ji hêla me ez bov kolê wî nas dikim yanê eh. Got min pere tov kiriye ji bo Evdalê Zeynikê. Qala milyon dolar hat kir ha. Got em ê belgesela wî çêkin em ê heqê telîfê jî bidin. Ê baş e ji min siwal kir min her tişt jê re got got dawiyê de ji min re mesaj nivîsandiye got wele me pirsiye ew te bidin û erger tu qebûl bikî werî nede roja me re bigerî em ê 1000 ponotî bidin te. Ya Rebî ya Resûl. Îja neyse çûne çêkirine. Paşê min hew nihêrî vana çûne ew tevî roj tevê di roj şandin. Edim eva TRT Kurdî ya dewletê. Min hew nihêrî vana ez programê derxistim. Yani moderatorê programê ji programê min derdixist derdixin nayêlin min nadin xeberdanê. A yek derketiye û ji serî heta binî pirtûka min dixwîne û Evdalê Zeynikê û efendim jiyana wî filan bêma sê çar televizyonê de min qerar daye gişka ez didim mehkemê na. Yani vana ji yani eva qaydê Kurda tiştekî ecêb e yani kes awa bêhurmet wisa ew nîne. Îja ez ê gişka bidim mehkemê min avukatê nasê xwe re xeber da piştî eydê ez herim Stenbolê ez gişka vana didim mehkemê bira her kes digê xwe. Yani wexta ku tu zehmet dikişînî yaw nabêjin Xwedê ji te razî be te zehmet kişandiye te eva ez ne ma Evdalê Zeynikê min dabû. Nebî Evdalê Zeynikê qal kir civînekî de got filan kes nebiya kalkê me keşê haydar nebû filan Xwedê jê razî be. Yani evana wisa istismar yani hani çi dike tu her tiştî bikî vana jî serda beriya wexta bi dewletê re li hustiyê te siyar dibin ama ku tiştek hat derdikeve meydanê tên ava istismar dikin îja aleyhê meriya da xeber din eva law navê çi ye eva çik ne Gündüz diyor Bülent Gündüz Bülent Gündüz îja çûne tevî wan mervên roj tevê roj tevê da jî ew kirine yaw nabêjin va camêra esas pirtûka min çûne ji wan ew ên Ewropayê ew rêxistinê Ewropayê perestan pere tov kirine wî karî ha yek jî jinekek ser navê 20 sal berê ser navê Kurdistan TV û televizyoneke dinê ya Kurdistana Iraqê hat bi pêsîra min girt hat şevekî jî min bû mêvanê min efendim neyse min re röportaj kir. Îja bi Şakir re Şakirê Bedî Şakiroyê me Şakir cînarê me bû bi Şakir re min ew kir röportajek kiribû sê sala beriya wefata wî. Ewî ku dît bandek her rûyê bandê û bandeke din jî yani bandek û nîv. Û ew roportaja min Şakir gelek tiştê muhîm jê sual kiribû. Ew jiyana Şakir de xêncî min kes jê pê re ew roportajan roportaj nekiriye bi Şakir re ha. Îja ez wiyayê bêjim navê jinkê jî çi bû lo neyse. Niha wê jinkê bû bela serê min îlla pêsîra min girt got ez ê kopiya bigirêm zanî ez ê li te vegerînim. Bavo jinkê min kir û nekir dinya alem pey ket jinkê paşta neda. Ê tê çi bikî yanî çima hatkî? Evan wisa însan in ha. Te tiştek derxistiye ortê emegê te ye heyran çima ha dikin ev heqê Xwedê nîne. Yanî yanî însanê bêhurmet ewqas bêhurmet ancax di nav me de derdikevin ez ji te re wiya dibêjim. Belê. Ez minê çi gota? Hay lê. Belê. Belê belê. Kerem. Wextê me jî herhalde dawî dibe. Belê kerem ke. Alo. Qut bû. Dengê min nayê. He? Ferhat. Bir gel bir ses kesildi yine. Ses kesilmemeli ya ben Bilmiyorum ses kesilmemeli. Niye Bir baksana. kesilmemeli? Niye oldu? Ses yok. Görüntü var. He? Tamam sen konuş onlar. He. Na na tamam dengê Ha, tên ha. ha, ha, tamam dengê te Ha, hat. Belê, belê. Du sê heb pir sene em bira Ha, belê. wana bînin werin ekranê. Belê kerem. Hevalê Rejî ka wan pirsa bînin werin. Belê. Dibe Guhar Mamo malbata min esil ji qeza Surmelî bûn. Eşîra Reşiyan gelo we ser serkêşê eşîra me Simoyê Çeto yê ku pir bi nav û deng bûye li hemî Serhedê gelo mêvanê me hêja wî nas dike? Silav û rêz. Spas dikim wala mixabin nas nakim. Hevala guhar li qisûrê nenêre mêvana me mêvanê me dibêje ez wî nas nakim. Belê Yaşar Qeredoğan birêz Yaşar Qeredoğan dipirse birêz Kek Ehmed gelo Sürmelî Mehmet Paşa ji kîjan eşîra Kurda ye? Bask Beskiye Beskiye ya Redkiye? Sürmeli Mehmet Paşa ne Beskiye ne Redkiye. Niha Sürmeli Mehmet Paşa eva ji wana yeke û gelek hêrs keti û pirtûk jî nivîsandibû reva Xwedê lê be îja kurê neviyê Sürmeli Mehmet Paşa Dîlawer Bey e mervekî camêr e Cezmî Öztürk e hevalê me ew jî neviyê ew ê qîza Sürmeli Mehmet Paşa ye. Wana gelek memnûn bûn Dîlawer Bey gelek alîkariya min kir îja kurapekî wan îlla Sürmeli Mehmet Paşa çima kiriye min kiriye Kurd Sürmeli Mehmet Paşa ji Tirkiyê Qipçaq e Qipçaq Qipçaq Türklerinden. Heyran Qipçaq Türkleri ji 1200 çend filan yani 700 sal ser re derbas bûye. Îja ji min re got te heyran were em viya îqna nakin tu pê re xeber de. Me xeber da birê min. Min got eger eslê wî Qipçaq be çi dibe bira bibe Sürmeli Mehmet Paşa biye serdarê Kurda biye Kurd bi xeberdana xwe bi rabû rûniştandina xwe bi navmala xwe û bi zimanê kurmancî biye eva yek. Yek jî dewleta Osmanî de bi deh hezara paşa hatine navê kesî tune navê kalkê te ye bi saya serê Evdalê Zeynikê. Belê. Zeynikê neviya kesî kalkê nas nedikir. Neyse îqna bû çû belê. Yani ona wisa digotin feqet yani eva ji berê de hatiye ketiye xizmeta Selçukiyan malbata wan ha ji Kafkasyayê hatine. Îja paşê ketine xizmeta dewleta feqet tiştekî balkêş ha eva eva sancaktar in mîrek nînin sancaktar in. Îja eva gelek sancağên Kurda dewlet ancak bi raya giştî qebûl bike wana dikarin bikin sancaktar. Millet qebûl bike. Çünkü. Eva neyse ew meseleke dirêj e. Belê wisa. Eh, ez Belê pirsê din? Belê. Gelo pirsekî din heye? Na. Keko pirs nemane û divê em bernameyê biqedînin ji ber ku anha bernameyekî din me ji wan wextê wan xwestibû, wextê xwe dane me mala wan ava. Lê ez hêvî dikim bername me baş çûbe, bi dilê te be. Ew dema ku hate birîn ew problemekî bû, tişt nabe ew jî bi muzîkê tişî kirin. Lê lê ez lê ez bi xwe Dibêjim mala te ava, tu her bi xêr hatî û ser seraser çava. Em ez Spas dikim hêvî me firsenda. Li hêvî me em çend bername din çêkin. Em ê paşê biaxivin li ser vana tiştê ku kêm maye em li wê temam dikin. İnşallah. Baş e, baş e. Tiştekî ku dawiyê da bêjî kerem ke? Na, eyda her kesî pîroz be, Xwedê silametiya gişka bide. Baş e, mala te ava carek din û spas û bi hêviya hevdîtinê carekî din. İnşallah, inşallah. Xatirê te. Eyvallah serçavê. Berê bînerên Çartel Medya ji bîr nekin ku kampanya zimanê Kurdî hêj berdewam e. û di vî cejnî de ew firset heye ku gelek îmzaya top bikin bidine ber hev. Em hêvî dikin ku hûn bi hestê xwe yê netewî, bi hestê xwe yê kurma Kurdiyê ku hûn îmzaya top bikin di vî cejnî de, di serlêdana de, di pîrozkirina cejnê de. Hûn ê cejna xwe bi wî jî pîroz bikin û car din cejna we pîroz be, mala we ava bi xatirê we. Heta bernamekî din.